خێزانێکا مەسیحینە و خەلکێ دەڤەرا قەرەقوشن ئەو بەرهەڤیên xwe dikin ji bo pêşwazîkirina mêvana roja cejnê ya û dara Kirismesê dixemilînin û kilêçe û şîrînahiya pêşkêşî mêvanên xwe dikin. احنا بأعيادنا نسوي كليتشة الدرجة الأولى. ام ججنên xwe da kilêça amade dikein û her wisa seropeya û hinda xwarinên dî û demê mehvan bû me tên em pêşwaziya wan dikein dilekê keyfxweş. ويجونا ضيوف ونستقبلهم بكل محبة وفرح. اليوم يصادف ذكرى ميلاد سيدنا المسيح. îro roja ji dayîkbûna Hezretê Mesîh e bêguman ev rojeya pîroz e û em hebûna xwe li kenîsa diyar dikein û em xelkê resenê Iraqê ne. Nivêja cejnê xelkê deverê bi giştî bejdar dibin û lava dikin ku aştî û aramî berqerar bîtin. Mesîhiyên deşta Neynewa dûr kevin ji her belayekê. Ev xêzane wekû her malbatekê hebûna xwe di nivêja cejnê da diyar dikin û bejdar dibin. Rêwresmên vê cejnê li gişt kenîsa dihêne kirin. Lê kenîsa Tahîreya mezin li Hemdaniyê xelek gelek amade dibîtin ji ber ku kenîseka kevnar û mezin e û li ser demê Daeş wekû baregahekê fêrkirina çekî hat bû bikaranîn. وهي ماكو فرق يعني بس شنو هسه الناس Ciyawazî nîne li nûke xelek kucber dibin ev ciyawaziye. Nûke xelkê me nîva wan derkevtîne dervey welatî ji ber şerê Daeş lê hemd bo Xwedê nûke wekû berê vegeriyaye. رجعت مثل الأول وأحسن بعد. Cejna ji dayîkbûna Hezretê Mesîh li deşta Neynewa bi rê veçû wekû her devereka Mesîhiyan li cîhanê. Lê cêwaziya vê cejnê li qeza Hemdaniyê ew e ku ew derdeserî û nihametiyên hatîne serê wan li ser demê Daeş kêm nebûn. Lewma ev xêzane jî lava dikin ku deşta Neynewa carek din nekevîte dibin çi êrişa ve. Kawa Umer Dengê Emerîka, deşta Neynewa.